Xêr hatin xwişk û birayê misilman. Selamu aleykum û rehmetullah. Silava Îslamê li we vedim. Xwedê Teala Ezze we Cel qedr û qîmetê we mezin bike. Însanekî mu'min, însanekî xwedan bawerî bijê Seyda çima duayê me qebûl nabe? Gelî xwişk û birayê misilman, Se'edî Xwedê jê razî bê hate cem Resûlullah. Got ya Resûlullah, got ud'ullaha en ekûne mustecabed da'we. Got ya Resûlullah, dua bike duayê min qebûl bê. Dua bike duayê min qebûl bê. Ha cenabê Resûlullah aleyhi selatu weselam canê me fida axa lingiyî bê. Got Se'd, Got ya Se'dû, atib met'emeke tekun mustecabed de'we. Got ya Se'dî got cihê pariyê xwe helal bike û duayê te qebûl be. Sebebek got dua qebûl nabe malê heram e. Sebebê got dua qebûl nabe malê heram e. Hezretê Se'îdê kurê Ebî Weqqas Bijî tustecabu de'wetuke min beynî eshabî Resûlîllah jê re gotin, Got duayê te pir qebûl dibe ji nav sehabiyan. Got wellahî me pariyê heram min nehildaye devê xwe û ez a mişk ev pariyê ha heya ez cihê wê nakê nebînim ji ku hatiye ez bi vê malê ha naxwim. Ê şair dibêje çi? Dibêje Nehnu qewmun ned'ul îlahe fî kulli kerbin thumma nensahu inde keşfil kurûbî. Dibêje heçîkê em in, em tengayiyê gazî Xwedayê xwe dikin hewar hewar ya Rebbî tu belayê ser me rake. Nehnu qewmun ned'ullahe fî kulli kerbin. Di her musîbetê, her tengayiyê, astengayiyê em gazî Xwedayê xwe dikin. Ve nensahu inde keşfil kurubi Lê wextê keşfa vê belayê bike û halê me xweş bibe, em têkevne şahiyê û şehnazayiyê de, em van taetê Xweda, xewfa wî, tirsa wî hîç ne li bala me ye. Keyfe nercu isticabeten li duain ve qed seddedna tariqeha bizunubi Em ê çawa duayê me qebûl bê û dergihê dua me pêşiya wê nakê tişî guneh kirine. Me pêşiya wê tişî guneh kirine. Gotina Îbrahîmê Edhem got çima heyran duayê me qebûl nabê? Gotiye Liennekum ata'tum eş-şeytane ve aseytum er-Rahman. We bêemriya Xwedayê xwe kir û biya şeytanê xwe kir. We'emmertum el-qusur we xerrebtum el-qubur. We mal da hevdu, we mal da hevdu ji dunyayê re we ji axireta xwe re guneh dana hevdu. We tequlûn nehnu ummete Muhammed û hûn bêjin ummeta Muhammed in lê mixabin emelê we qarşî sunneta Muhammed sallallahu aleyhi we sellem e. Bi hûn dibêjin axiret xêrtir e ji dunyayê wellahî hûn derewa dikin. Eger axeret weke hûn dibêjin ji dinyayê xêrtir bana di fikrê we û ramanê we de we ji dinya axireta xwe re we yê emelê salih amade kiribana û ji gunehê xwe tewbe îstîxfar jî hazir kiribana. Hûn dibêjin mirin heq e. Tu diçê teziyekê bêjê mirin heq e, tu diçê malbatkê bêjê mirin heq e, ji xutbekê derdikevin hê te'thîra wê xutbê, êtkiyê wê xutbê, Li însanê li mêjker heye derdikevin bê mirin heq e. Lakin wextê tu zanê mirin heq e çima tu heqê feqîra navegerînê. Wextê tu zanê mirin heq e çima tu malê û mulkê alemê tu navegerînê. Wextê tu zanê mirin heq e çima tu fesadiyê û paşgotiniyê dikê. Wextê tu zanê mirin heq e û tê herê bal xwe danê qedrê mezin tê hesab bidê tê çima tê Tê vê tê tê çima tê xwe ji riya Xwedê Teala derbixê, tê çawa zanibê mirin heq e? Xîbet û nemîmet û paşgotinî û xwarina malê heram sebeb in ku dua qebûl nabe gelê birayê musilman. Weqale ba'du selefi Selefê ummeta me ehlê îmanê û alimê me dibêjin ewwelu luqmetin ye'kuluhel ebdu bijê pariyê ewwil însanê kolek dixwe, Min helalin, wextê ji helal bê, Yexfirullahu teala ma teqeddem min zenbihi. Bijî pariyê ewil tu ji helal bixwe, wê gunhê te efû be. Ustaz Bedîuzzeman muerrixekî, yazkarekî Usmanî heye navî nakê Orxan Mihemed Elî di kitêba El-Rewa'i min Tarîx el-Usmanî. Bijî Ustaz Bedîuzzeman wextê ku ji memleketê xwe, ji erda xwe dora Bitlîsê wan çû Stenbolê wa de bixwînê, bijî cihê xwendina wî nakê, Dibêje hevalê wî nake weke hesedê jê kişandin. Çunku Ustaz Bedîuzzeman, Xwedê Teala rehm û bereketa xwe lê ke, Însanekî pir teqwayiya wî hebû heta ehlê îlmê dibêjin Hafize kitabe cem'il cewami'i fî cumu'e. Kitêba Cem'a Cewami'ê di heftakê de ezber kir. Subhanallah. Hevalî wî lê kom bûn yaşî wînakê weke dibêjin bêjin ji deh salî pê de ye. Deh sal û kêmtir eger salekê du a zêdetir. Bêjin hevalî wî lê kom bûn, hevalî wî lê kom bûn ku kara lêxistina wî bikin. Hesed jê kişandin. Rabû mamostayî wînakê Lê gihatin hevdu civîn got dewa çi li min Bedî Mihemed Seîd kir. Rabû Ustaz Xwedî Teala rehma xwe lê ke zarok bû got mamoste ez hêvî dikim hûn mudaxele nekin em ê di navbeyna xwe de çareser bikin. Vî mamostayî ha got Subhanallah ev xulamê ha çawa ev aqil û mentiqê ha ba heye. Çawa ev ilmê ha hasil kiriye. Çawa ev nebahete ha, ev belaxete ha, ev teqwayîye han. Helbet sebebê malbateka temelê wê nake ser îmanê ye. Mesela me ser dua qebûl nabe û çawa zarok xirab dibe û zarok salih dibe. Bejî ji memleketê Stenbolê hatiye cihê Ustaz Bedîuzzeman mala wî bejê wê şevê li mala wan maye bejê bavî wî nake sibehê wextê go E'ezzekumullahu Teala Xwedê Teala qedr û qîmetê we bilind bike wextê bavî wî çûyî ber dewarê xwe devê çêlekê xwe girê de. Gotiye go qurban çawa devê çêleka girê dê? Go wellahî ji devê çêleka girê dim deqene malê her alemê nexwê, çîmen û giyayê wa nexwê, zad û zewadê wa nexwê. Çimko bê bêşîr ev şîrê ha zarokên bixwin û zarokên pê xirab in. Subhanallah. Em bê çima zarokên me ne salih in? Ji malê faîzê dixwin. Û înşeallah sohbeteke me ser faîzê heye, belkî ev însanê faîzê dixwin men'a xwe jê ke. Çawa zarokê salih rabin di malê heram de û malê faîzê û malê rîbayê û malê malê bi malê ku ji malê alemê bi zorê distînin. Ku wellahî sebebê ku ev lawik salih e yek jê bavê wî nakê malê heram naxwe. Bêjê ku qurban pirsekê ji te kim ku diya wî çawa ye? Ku wellahî diya Seîd Wextê ketiye zikê wê de bijê bê dismêj raneketiye, bê dismêj ranezaye. Got wellahî sebebê ev zaroka han biwe zatekî mezin û bibe însanekî xwedan teqwayî û xwedan îlm û berê alemê bidê gemiya hîdayetê, dibêjî sebebê wî nakê xwarina malê helal e. Pêce îro em misilman û nexasim gelek miletê me yê kurd em te'dê hev dikin, em malê hev dixwin, Weke şair dibêje, Cumi'el helalu alel herami liyukthireh, zehebel helalu me'el herami feba'thereh. Malê heram xist ê helal de, wextê heram çû helal jî bi xwe re bir. Sebebê ku dua qebûl nabin yek ji wan sebeba xwarina malê heram e. Hetta dibêjin ehlê îlmê, însan malê heram dixwe çi rojî duayî qebûl nabe. Wel'iyadu billah em dua dikin ji Xwedê Teala hefza me Ji malê heram bike û Xwedê Teala Ezze we Cel luqma helal bixe qismetê me û ehlê îmanê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel bela me nexe nav çavê me de û musîbeta me ser me rake. Rebbê alemê berê gemiya ummeta Muhammed bide beja xilasiyê û necatê. Xwedê Teala Ezze we Cel me şaş neke di ber mirinê de. Allahu Teala sikratê mirinê ser me sivikê û di mêrn di xêr û xweşî de. Esselamu Aleykum we Rahmetullah.